Dembaş çapemeniya heja droje emli vederene emli hevlerine em hevditina pektinin şandeyeme seyemine emten başur tuhabbere şandeyeme hatın Süleymaniye o hevleri belki vaji şopant ev şandeyeme seyemine hatın ama bir taybeti bingahave jibona civaka demokratik avabı ve o aştı. Banga 27 Şubat'ı Brez Öcalan Hindizan'ın Libakur jibona pirskreka Kürt çareser ve jibo aştıya ki bir rumet o mayinde pek be geleki xabateme her dere berdevam dike heyetin me şandeyen me devlet Avrupa'ya Rusya'ya gelek devletin ciddigerin jiberku em vedeme em duhazın ev bevajoya aştiye o civaka demokratik به همی گلان ره به همی باسکن جدا جدا ره ام هفدیتین پک بینن و ام خورد بکن جبوکو اف جواکی ام آوا بکن ام بنگاهوی ساغلم دینن لبله هن زانن کو اف پرسکریکا کردانه پرسکریکا کردیه جبر و ام به گل کرد ره به temsilciye Kurdan re به باسک حزب Kurdan re her alide em dixwazin bu wan re hevdîtinê pêk bînin em nêrînê wan fehm bikin em pêşniyariyê wan fehm bikin û em bi hev re çawa kanûn zêdetir bimeşin em hevkariyê çawa mestir bikin em yekîtiya Kurdan çawa mestir bikin em li ser wê nîqaşê xwe hevdîtinê xwe û civînê xwe pêk dînin do jî me gelek hîzbê vê derê hewlêrê me hevdîtin pêkanî îro piştî nîvro bi rewşenbîrê vê derê re akademisyen nivîskar belki çapemenî cuda cuda şexsiyet em ê piştî nîro saet 3 nîva de civînekî mezin darxînin sibê jî em ê li vê derê bin sibê jî ew ê ziyaretê me berdewam bike sibê êvarî ew ê xebatê me li vê derê xelas bibe îro hatina me vê derê jî yekîtiya parlamenterê Kurdistanın lêbelê em taybet ji bo hatina me vê derê ji bo na parlamenterê hevalê jinin baske jina me xwest em hevdîtin çêkin heyetê me 5 kesin em lêbelê em du heb hevalê jinin vekîlê me Mêrdînê Brez Saliha Aydeniz û ez Meral Danış Beştaş em hatin du rojeva me hebûl vê derê parlamenterê hevalê me jin yekemîn aştî û civaka demokratîk avakirina wê çi dikeve ser milê jinan ji ber ku em jin neviyê civakê ne wexta ku jin pêşengtiya vê meşê vê berxwedanê vê evkê neke xebata wê neke em dizanin ku ew ê kêm be naçe serî li Bakur jî bi rastî meclîsê me jinan tevgêra jinan azad partî rêxistin sazî hemî li ser vê meselê bi taybet dixebitin ji ber ku em dizanin ku şer û pevçûn û xta neçareserkirin hemî nebe jî zêdetir êş û elema wê li ser jina pêk tên yani ev çel salî zêdetir e gelekî êş û elemê mezin me dîtin zulm û zordarî em bêjin bedelên mezin gelek ciwan ketin bin axê em dibêjin bira îde ev xelas bibe bi siyasetê bi axaftinê bi hevdîtinê ev mesele bi müzakereyê bi diyalogê kare çareser bibe li her aliyê dinyayê de jî cîhanê de jî bi rastî banga Brez Öcalan pêşwaziyakî gelekî xweş pêk hat îro hevdîtinê de me hevala re ev nîqaş kirin civaka demokratîk avakirina wê û aştiyekî bi mayînde em jin dibêjin em vî barî hildigirin em vê meşêde hene em pêşengtiya vê meselede em ê bikin her jinek Kürt her Kurdek lêbelê bi taybet jî îro rojeva me her jinek Kürt li kû derê dijî bira bijî li Kurdistanê yan em bêjin li cîhanê dewelek din ez bawerim dilê wan bi Bakur re ye dilê wan bi me re ye ji ber ku herî hejmara zêde gelê Kürt li Tirkiye dijî li Bakur dijî nêzîkî 30 milyon Kürt li wê derê dijî hîn jî hin dizanin
زمانی کردی قدخه هنجی پرورده تنه هنجی گلک اپراسیون سیاسی بردوام دیگه هنجی گردی نخواش زندان دنه هنجی گلکی پرسکری که مزن هنه جبروی براستی جی ام گلکی هستی خواجی ام هستیاری جی نشان دادن herkes dibêjin ku em çavê me li we ye yani ev çawa bimeşe em xemgînin jî ji aliyekî din de hevalên me endamê heyeta me bi rêsirî Sûreya Önder di nexweşxanê de ye tedawiya wî berdewam dike em bawer dikin û em hêvî dikin demek kin de bigêje siheta xwe û dîsa were ser karê xwe em li Bakur li Hewlêrê jî dîsa gelek heval ji me re gotin derbas bînî ew ka xwe gotin ji me re em li vê derê jî spasiya xwe dikin rojeva me yê duyemîn jî rojeva jinan e jinên Kurd jinên parlamenter ê esta û ê berê kî parlamenterî kiriye ew ê 28 û 29 Gulanê li Amedê konferansek mezin pêk bê konferansa parlamenterê jinan yani bi tevayê me sernavê jinên Başûr û Hewlêrê Süleymaniyê hemî heval temsilciyê wan in me daweta xwe ji wan re kir ev konferans em gelekî giring dibînin ji ber ku em dixwazin li her derê parlamenterê jin werin Amedê û em hem li ser mafên jina li ser tekoşîna jina hem jî li ser pêvajoya prosesa aştî û civaka demokratîk em konferansekî xurt darxînin em spasdarin ji bo pêşwaziya wan ez bawerim em ê li Gulanê 28 û 29 Gulanê em ê li Amedê jinên Kurd gelekî konferansekî baş û berfireh pêk bînin ji niha de em dibêjin pîroz be gelekî spas dikim heval jî dixwazim سپاس بە ئامادەبوونتان سپاس بە هەواڵمەڕاڵ ئەمڕۆی مە لە یەکێتی پەرلەمانتارانی کوردستان بۆردی ژنانی ئازاد پێشوازیمان لەم خاتونە بە ڕێزانە کرد کە لە باکوورەوە هاتوون وەکو ژن وەکو کورد هەمومان پشگیری پرۆسەی ئاشتین هیوای تەندروستی باش بۆ کاک سوریا دەخوازین کە بە تەندروستی باشەوە بگەڕێتەوە چونکە ئەو نوێنەری دێموکراسیەتەکە پرۆسەی ئاشتی پرۆسەیەکی گرنگە ئێمە ژن باجی زۆر قورسمان لە شەڕاداوە بۆیە بە هەموو شێوەیەک پشگیری پەیامی بەڕێز سەرۆک ئەو جەلان دەکەین و پەیامی ئاشتی ژنان ئەبین بەڕێوە و ئەو دەست پێشخەرەی کە لە باکوور کراوە ئێمە لە باشوورەوە لە بەشەکانی تری کوردستانەوە کە پشت و پەنایەن هاوکاریانە بین بۆ پرسی دووەمیش پرسێکی ژنانەیە کە ژنانی پەرلەمانتار بتوانن دەنگ و ڕەنگی خۆیان هەبێ لە پرۆسەی ئاشتیە لە پرۆسەی دێموکراسیکردنی کۆمەڵگا و لە پرۆسەی بەشداریکردنی ژن لە سیاسەتە لێرەوە بانگەوازی ئێمەش بۆ هەموو ئەو خاتونە بەڕێزانەیە کە لە هەرێمی کوردستان لە خولەکانی پێشوو ئێستا لە پەرلەمانی کوردستان بوونە بانکێشتیانەکەین و هاوکاریانە بین لە ئەو پرۆسە کە بەشداری ئەو کۆنفرانسە بکەن وەک خاتومەڕال ئاماژەی پێدا لە 28 و 29 مانگ دەکرێت لە ئامەد و دەستخۆشی لە ئێوە شەکەین کە پەیامەکەتان گەیان ئینشاءالله بە خزمەتی گەورەوە ژنان لە خزمەتی کۆمەڵگا بن و ئەم پەیامەش بە سەرکەوتووی بەنجام بگەین سوپاس بۆ ئامادەبوونتان دەستخۆشیتان لێ یەکەیت من گوڵناز عەزیز ئەندامی خولی دووەمی پەرلەمانی کوردستان بووم و ئەندامی لیژنەی بۆردی ژنانی ئازادم لە یەکێتی پەرلەمانتارانی کوردستان ئێوەش بەخێر بن بەخێر بن